Navê min Eynaz Bekîr ez Edonkî endamî belediyê me. Em heval li vir kar dikin ji bo milet. Karî me xedemê heye û karî me paqijê heye em dikin. Ji bo vê miletî me em vê karî dikin û di ser me re zîzal derbas bî û em bi wê ew ê rabîn wê karî em rabîn û me xizmet miletî xwe kir di bîna de û di xeraba de me dîwar dihedimandin û selamê amê em derdiketin bi şekil am bi xwe bi selamê amê em derdiketin û mehakê meha ku 15 roja me dirêjê da tê de. Karî me di vir de bi şekil am yanê karkî xedemê û munasebokê li pîşê me ye vê re dibên Îd Emol. Yekî mehê tê Îd Emol e îda me ye. Gerek em pê yanê kêfxweş bin ji îdê me re em pê kêfxweş bin. Yanê sohbet ser me pir hene. Yani tişkê were di Şêx Mexsûdê kevê û dîsa jî li pişê me rê tê girtin barnodin. Barnodin di were Şêx Mexsûd kevê û di Eşrefiyê kevê vê mileto pê biîşî. Navê min Egît e, Egît Mihemed Menon. Zot em wek hêzê me yê endamê me yê belediyê zot korî me zot li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê zot korî me li wê derno dest pê dibe. Zot wek vê minasebê Îd el Emal ê yekî mehê jî zot em gelek pê kêfxweş in jî ino yekî mehê minasebokê Îd el Emal e. Rogmî zot em jî korî xwe belediyê zot berdewam dikin rogmî hoqa Hîsor û yanî gor ezmê rewşê me yê Şêx Mesûd û Helebê heta girêdayî Şabo jî zot berdewam dibe. Zot em dezmak herî ew derbas bin. Zot rogmî jî zot belkî welîtiye. Kurî me jî berdewam e. Yani her çi qostenge be em rogmî jî hoqa muqaweme dikin. Em serkeftinê zot dixwazin. Ez nêvê min Edavê biya me Ednan Hemî yekî pêcan te ye Îd Îd el Emal e. Em karî me xwe karî biya ye karî daran em radimin em daran diçînin em xizmeta daran dikin em xizmeta vî bajarê xwe dikin. Yani em dixwazin pêşta pêşta pir tiştekî xweş bibe der bajarê me de Şêx Mexsûd de. Xwe dar yanî dar xwe çi ye nisbet darê û çîçekê xwe oksîjînê bajar de çê dike oksîjînê bajar de pir dike tebiet xweş e her kes dozê xwe teme dike qîmetê dara zanibe qijikê xwe teme dike yanî her kesî me re qîmetê dara zanibe şitila zanibe xwe dar rih e ew jî dar cîhan e rihek e. Hîro em jî emal in, em jî wacîbê xwe radibin, em jî dixwazin xizmeta vî bajarê xwe kin û tev da destek nade çepgan. Em dixwazin destê me gî hevdira be, em serxwebûnê hîn zêde bikin.